Digel helatina rojê dengderan li Zaxo qesta bingehên dengdanê kirin. Bo hindê beşdar bin di prosa referandûma serbexwe ya Kurdistanê de û Komîsyona Serbexwe ya Hilbijartinan jî hemî amadebaşî kiribîn bo birêveçûna serkeftiyaneya vê prosê û amara dengderan jî bo Kursat News aşkera kir. Saet heştê spêdê li prosa hilbijartinê li qeza Zaxo hate vekirin li hemî bingehê di qeza Zaxo li wek her qezayekê û mihafizekê li Herêma Kurdistanê me jimarê di bingeha 48 bingehê dengdanê heyn gel 321 wîzgeha mafê dengdanê qeza Zaxo dîf ewîdiya amarê 165 hezar heta 170 hezar dengdera me hey. Dengdan ji xelkek bi coşek û xurûşekê baş e têt heta noke elhemdullah. Dengderan cêwa ji hilbijartinên borî bi rêjeka zortir qesta ser sindoqên dengdanê kirin û zorbeya wan cilûbergên kurdî û rakirina alayê Kurdistanê beşdar bibîn û ev roje bi cejna netewî nav kirin û pê girtina kurdan jî keyfxweş bibîn. Yanî cewazî zêde zêde cewaziyek mezin e mabeyna vê prosê û prosê dîtirê. Ev prose bo hebûna miletê kurd e. Ku serxwebûna miletê Kurd e. Gelek gelek cewazî ye. Yanî ji vê heta bigihe esmanê dev min. Weko rojeka cejn e, cejneka tarîxî ye. Înşallah dê bi tarîx. Berê xelkê hemiyê vê gavê vê prosê ye. Înşallah me emelê heye dewleta Kurdî dê çêbit û em hemî dê pê şad bin. Mesela heta wê temed muhafizayekê me bîne dewlet bes wek wek min gotî et mêjoyê de me xwe ne em xwe ne êk girtî bîn heta hûl me hatiye heke em êk girtî bin û û me êk dest û êk dil bana yaş me hûl me net hatiye û daxwazam carî têr ew şileyenê siyasî em hemî êk dest û êk dil bîn da em bibîn dewlet û serbixwe ragehînîn. Xweştir nîne xalo. Ema dî ez bêjim e neşim ez ma şwêr mastir çi bêjim. Bêje em hîvê ji Xwedê dikin tifaqeka wisa jî hebit ku em bişên ku ku ê ku du sond bixwîn yanî hin tem heşê ku du bikîn. Li sinorê Zaxo zêdetirî 165,000 dengderan mafê dengdanê hebî, digel 63,000 dengderên awereyan û hemî li ser 58 bingehan hatbîne dabeşkirin û prose jî bi şêwekê baş bi rê ve çû. Kurdistaniyan bi coş û xuruşeke mezin ve qesta bingehên dengdanê kirin û dengê xwe bi belê dan bi hindê ku bi serbexwebûnê şad bibin û xewna gelê xwe ya sed salan bi dengê belê bi cih bînin. Rehat Omer, Kurdsat News, Zaxo.